Belê bînerên hêja Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ango şîniyên li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji bo hilbijartina serokê xwe 59 carin diçin ser sindoqan. Di vê çarçoveyê de bi taybetî di demên dawiyê de yek ji bûyerên herî zêde ango yek ji hilbijartinên herî bi krîtîk li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê derketiye pêş. Bi taybetî roja sê mijdarê êdî Welatiyên Amerîkî li çûn li ser sindoqan û dengê xwe bikar anîn li gorî ku bi taybetî dengên ku hatine bikar anîn. Namzetê Demokratan Joe Biden gelekê li pêş e û li gorî ku eyalet an go em bijîn nexşeya ku li pêşiya me jî dide diyarkirin ku her çiqasî Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li bajarên herî zêde Donald Trump bi dest xistiye jî lê li aliyê delegeyan de Joe Biden geleke li pêşiya Donald Trump e bi taybetî li herêmên ku herî binakokên ku derketine pêş yek Pensîlvaya ku xwedî 20 delegeyana û bandoreke xwe zêde dibe ku li ser hilbijartinê jî bide anîn û her wiha Bakurê Karolîna ye li aliyeke din jî bi taybetî Georgia ku xwedî 16 delegeyan e dibe ku bandoreke li ser hilbijartina ku li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bike. Li aliyeke din li Alaskayê jî heta niha encamên diyarker derneketiye pêş lê li Alaskayê Trump li pêş e û li Alaskayê jî xwedî sê delegeyên yên ji bo derxistina namzetan e. Di heman çarçoveyê de li gorî tabloya ku herî dawî û encamên sindoqên ku derketî û diyar bûne jî namzetê Partiya Demokrat Joe Biden heta niha kariye ku ji 270 delegeyan 264an bi dest bixe ango xwe nêzî 270 delegeyan kiriye ji ber ku li gorî hilbijartinên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê her kîjan namzet bikaribe destpêkê xwe bigihêne 270 namzetan êdî serkeftina wê li seranserê welat tê ragihandin êdî her çiqasî jimara dengan ji aliyê din zêdetir jî be lê ya herî girîng di hilbijartina Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de bidestxistina delegeyan e û heta niha jî namzetê partiyên Partiya Demokrat Joe Biden jî kariye ku 264 delegeyan bi dest bixe li pêşberî vê yekê jî namzetê komarparêz Donald Trump jî heta niha kariye ku bi taybetî 214 delegeyan bi dest bixe lê herî girîng û eyaletên ku bi taybetî bikaribe bandora xwe li ser hilbijartinê bike eyaletên pênc eyaletên ku herî sereke weke ku me di nexşeyê de jî dabû diyarkirin ku bi taybetî Pensîlvanya ku li vir xwedî 20 delegeyan e ku dibe bandoreke zêde li ser hilbijartinê bide kirin û li Pensîlvanyayê jî heta niha namzetiya alîgirên Donald Trump li pêş in li aliyeke din bi taybetî li Bakurê Karolîna jî ku xwedî 15 delegeyan e hîna jî hilbijartin li wê derê bi dawî nebûye, serkeftineke diyarker li herêmê tune ye. Georgia jî bi heman çarçoveyê de xwedî 16 delegeyan û her wiha Nivîdya û Alaskayê jî encamên hilbijartinê diyar nebûye.